Ev dem û hemî demê we xweş bin şopînerê me hêja û delal. Îro jî me raştiya tûrikê xwe me berê xwe dayê bajarê Dêrikê. Me pirs û diyariyê xwe hazir kirine. Ka me re bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dema te baş bûya bo? Alo ser ser çava. Çawa yê? Ser serêm ser çava. Em kan te nas bikin. Ez Mihemed Reşîd im. Ser çava ya bo. Tu ji bajarê Dêrikê? Bajarê Dêrikê me. Ser. Tu ji bajar bi xwe ya ji gundê derdora wê? Ez ji Melemerzê me. Çava. Koçer ne? Dêmanî. Dêmanî. Ew jî ne nû koçer in bes îja eşîre ne. Eşîra Xerza ye. Ez gelkî aliyê wê alî nas nakim em nû dibêjin koçer in yanî. Ser çava ya bo. Em jî ji bernameyê Tûrikê pirsane. Ev tûrik min re yê. Min pirs û diyarî xwe xistinê. Bernameyê me ez her hefteyê carekê ez dirim bajarekî. Ez li nav xelkê bajarî digerin û em pirsê xwe ji wan dikin. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Dêrikê. Spas dikim ya bo. Wek min ji te re got em ji bernameyê Tûrkê pirsan. Navê bernameyê bi Tûrkê pirsayê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? İnşallah. Ka em hev re pirsa xwe derxin. Ka pirsa te tê. Ka ya. Eka hêsan wê bin talê xwe. Dibêje çima navê Roja Reş li 15 Sibatê hat kirin? Dibêje roja girtina Serok Apo, komkujiya Helepçayê, roja şehadeta Qazî Mihemed, roja 12 Adarê. Ya girtina Serok Apo. Ya girtina rêzdar Serok Apo. Dibêje di 15 Sibatê de bû. Belê. Tu çi ser zanî, çi tê bîra te? Xwedê ez welê gelkî ser nizanim. No. No. Zane roja Sibatê de. Sibatê. 15 Sibatê de. Belê. Roja girtina Serok Apo. Bersiva te dawî. Naguhere. Ew. A dawî. Dema we baş be. Çawa ne? Ser çavê min, ser serê min. Çawa ya bo? Sağ be rehmet lê babê te Xwedê ji te re. Spas dikim. Em karin te nas bikin ya bo? Ez Husên Şawîş im. Û xalê me dî? Beşîre Hamd. Ser çava bû. Hûn ji bajarê Dêrikê ne? Xwedê em ji gundan e. Hûn ji gundan e. Belê. Koçer in ne? Koçer in. Koçer in. Belê belê. Ser çava bû. Koçer bi çi tê naskirin? Ehlê me koçer a. Xwedê koçer koçer xwedîkirina pez têne naskirin. Cût in, nanî tiştê welê. Sîrikê jî ez dibêjim ne? Erê erê. Erê erê sîrikê tê naskirin ne? Em werin aliyê we wî alî. Werin ser çava. Nêvdin me sîrik. Ser çava hela we sehla. Ti kengî bê ser çava. Spas dikim ya bo. Ya bo em jî ji bernama Tûrkê pirsane ev tûrik min re yê. Min pirs û diyarê xwe xistinê. Ez her hefteyê carekê ez dirim bajarekî. Em li nav xelkê bajarî digerin. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Dêrikê. Spas dikin ya bo me dî hûlo sekinîn me got kam sohbeta xwe bar bikişîn. Spas dikin ya bo. Kam hev re pirsa xwe derxin. Ya bo dibêje pirsa me kê ev gotin anî li ser ziman. Dibêje ey miletê bê milet heta tu ne bi milet tu na bi dewlet. Dibêje Ehmedê Xanê, Cegerxwîn, Feqê Teyran, Qazî Mihemed. Ez dibêjim Seyda Qazî Mihemed. Ez dîsa bêjim. Dibêje gotî ey miletê bê milet he tu ne bi milet tu na bi dewlet. Ew. Bêje Ehmedê Xanê, Cegerxwîn, Feqê Teyran, Qazî Mihemed. Kê gotiye yanî? Erê kê gotiye? Erê. Wellahî ez xwe nizanim. Cegerxwîn. Û tu dibê çiya bû? Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê belê. Erê. Bersiva wî dawî hûn nakuherin. A kê ji we rast e? Te got Cegerxwîn û xalê me din got Ehmedê Xanê. Erê. Dema te baş bûya bo? Ehla û sehla ser çavan, bi xêr hatin. Spas dikim. Çawa yê? Sax be elhemdulillah. Em kan te nas bikin. Ez Mîlad Merayê me ji bajarê Dêrikê me. Ez li vê dê Xwedê da me. Teqrîbê 47 salê min e Dêrikê de. Ya bo hûn çawa jiyana xwe derbas dikin? Hûn çi mijûl dibin? Xwedê em Dêrik xweş e gelekî, tebîetayê gelekî xweş e. Nasê wê ne hemû mentiqa hemû nas e. Kurd in ne? Sê ribê wa Kurd in. A. Coğrafyayê gelekî xweş a. Derdorayê ne hemû gundê xweş in. Andîwera, Cemşerefa, cihê seyrana ya. Yanî coğrafîke gelekî xweş a. Tebîeta Dêrikê gelekî xweş a. Ya bo tu li vir çi kar û xebatî dike? Bi Xwedê ez em şixul in. A û yanî şixulê me jî feterat in. A. Erê hesab. A. Li gorî dolar dimîne. Dolar niha vê kilîkê piçekî alem pê têşê dinezilê. Dolar yanî ji qîmeta xwe dikevê bes mewad nakeve. Gelek mewad hene xuya dike ne bi dolar ve girêdayîna. Wexta dolar dirabê em çine dikandar e dibêje wela dolar rabû. Yanî em nikarin biştexilin. Bes wexta dolar dinezilê nefsa wa esar e yanî tu nikarî em bêjin çima wilo çêdibê cewaba me nadin. Bêje wela dolar çê û tê. Baş e wexta dirabê dolar dirabê hûn dibêjin wela rabû. Ê wextê dinezilê gerek e yanî çavekî rehmê li alemê meyzênin. Alem jî guneh e, feqîr in. Yanî îsal tê dibînê cefaf e, mûsim nîne. Gerek em ho rehmê li hevdû bikê. Em jî ji bernama Tûrkiyê pirsane, ev tûrik min re yê, min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Ha, kerem ka. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Şehîd Restem Cûdî ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Ez ne şaş bim Şehîd Ristim Cûdî ji Amûdê ye. Ka ez xeyarata ji te re bêjim? Dibêje Serê Kaniyê, Qamişlo, Kobanê, Efrîn. Serê Kaniyê ye. Serê Kaniyê. Serê Kaniyê ye Ristim Cûdî. Tu nas dikî bê li ku şehîd ketine? A li Tirkî şehîd ketine. A. Bersiva tê dawî te got li Serê Kaniyê. Ha bes min digot tava wexta Amûd ne tê de bê Amûdê. Na Amûdê. A bes Serê Kaniyê ye yanî serê sedî sed. Tu bawer î ji bersiva xwe? Bes va xeyala te diker. Dibêjî Serê Kaniyê, Qamişlo, Kobanê, Efrîn. Na wela dibêjim te vê carê ez çî kirim ez dibêjim ez dibêjim ji Qamişlo. Yanî xelas cewab nîhayî. Qamişlo. Û şaş derkeve. Em nake adî ye. Adî ye. Ha nesîba. Bersiva te dawî tu nakar. Na na. Ya dawî. yabo? Dem baş ser çava xêr û selamet. Sabê ehla û sehla. Xwedê we bistrîne min saxiya we divê. Spas dikim hûn çawa ne? Li baş in sabê rehmet lê bavê. Xwedê Teala apûçiya xurt ke em baş in. Em karin we nas bikin. Kerem ke. Kerem ke Cemal Ehmed. Belê ji bajarê Dêrikê. Ji bajarê Dêrikê. Û tu yabo? Ramadan Yûsif Adem ji bajarê Dêrikê. Ji bajarê Dêrikê. Hûn ji bajar bi xwe ne? Ji bajar bi xwe ne. Şekir Xaçî me bes Dêrikê me. Belê yabo. Ya bo ji bo ev rewşa Rojava çêdibû hûn çi dibêjin? Ev rewşa dawî ku Rojava çêbû te dî gelê me yê Efrînê jî dîs koçber bûn hûn çi dibêjin ji bo yê? Topekî li Erdogan dê me me malê bavî xwariye. Me tiştekî wî biriye. Wallah ne me malî wî biriye, ne me avayê biriye, ne me neftayê biriye. Me tiştekî wî nebiriye me sîlahê xurt desta de û dewlet dama wî dikin û em mehcûmî Kurda dikîn. Tarîxa Kurda vê Ronayî derêxist tarîxa kevn derêxist ku bi hezara milyona kuştine Mesîhî û Ermenî û filan bêvan. Hema ma va tişta em tê ne bîra xwe ma min bîjin çi? Tu sax. Ji boyî miletê Kurd em bêjin yanî niha demê demê yekîtiyê ye. Gava Rojava yekîtiya xwe çêkê pişta hevdû bigirin hemû ehzab înşallah bi qeweta Xwedê em ê bi ser bikevin. Ji yekîtiyê pê ve nîne. Kurd yekîtiya xwe çêkin û xwe tala Apo ji hepsê derêxê, pkk xurt bike, Xwedê Kurdistanê çêbê. Wê çavê dijmin derêxê. Ev min bi hezarê sala ya tehdayê li me dike Xwedê vê ce besa wan. Em gihana hedekî besa em ê çavî derêxin. Û tu sax. Ya bo ez jî ji bernameyê Tûrkê pirsam, ev tûrik min re yê, min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji we bikim û bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim we. Hûn hazir in jê re? Hazir in. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Ya bo pirsa min dibêje çima navê Roja Reş li 15 Sibatê hat kirin? Roja girtina Serok Apo, komkujiya Helebçayê, roja şehadeta Qazî Mihemed. Ê mana me niza me çi kiriye, mana em nizanin me çi ji Xwedê kiriye û me çi ji va dewleta kiriye, wellehî ez ji dil dibêjim. 15 Sibatê hatî kirin. Mana roja reş bû wextê Serok Apo girtin, rastî jî hingî bo roja reş fe'len jî roja reş bû ji bo Miletê Kurd. Rêberê Kurda hate girtin hingî bo roja reş. Kurd wê bibin yek. Em bi hêvî ne Kurd bibin yek. Na Apoyê wake yek. PKK'ê wake yek. Wellahî PKK'ê wake yek û înşellah me bine dewlet û înşellah me çavê dijminê xwe derêxin û saeta te xweş. Xwedê emrê we dirêj bike. Dema te baş bûya bo? Serçava alo sel. Çawa yî? Hûn baş in sax bê hûn baş bin. Spas dikim em kan te nas bikin. Navê min Ciwana ji bajarê Dêrikê. Bajarê Dêrikê. Tu ji bajar bi xwe yî ne? Ez ji bajar. Yanî Tu ji destpêkê de li bajar jî. Min ji gunda ye, ji ziyartê Ebasan e. Erê. Koçer in. Na, dêmanî ne. Ê lê dêmanî û koçer ne yek in ya çawa? Çi cudahî di nav wan de yî? Ê bi xwedê adet û teqalîdê wa ye îxtîlaf dibin, lehca zimanê wan e îxtîlaf dibe. Gelek cudahî neqeba wa de heye. Taban nêzîk e, hevin têkilî wa tev de hene. Bes zimanê wan e, lehca wan e ji ferq dike û adetê wan e jî ji ferq hene yanî. Belê ya bo. Bajarê Dêrikê bi çi tê naskirin? Xwedê bajarê Dêrikê ewel çî bi nasê xwe tê naskirin. Nasê miletekî gelekî hêja ye û tevayê wê ne yanî nisba mezin tê de taban kurd in jî û xwedê bi gelek tiştê dî meselen bi adatên wê ne hene ji gelek menatiqa ferq dikin xwarinê wê ne hene jê cuda ne. Gelek tiştê hene. Bajarê Dêrikê jî wek dibê nû merûf bi cê seyranî ne nû menatiqê xweş tê de hene. Ev menatiqê seyranê li cem me zehf in weke tu bêjê Swêdîk heye, Endîwer heye, Çemşeref heye, Carodiyê heye menatiqinê gelekî xweş in. Dar tê de hene, av tê de hene, zevî tê de hene, cihekî xweş in a cihê seyranê. Ya bo ez jî ji bernameyê Tirkiyê pirsa ev tûrikim reyî min pirs û diyariyê xwe xistinê. Em bernameyê me her heftî ez dirim bajarekî ji Rojavayê Kurdistanê ji Rojava. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Dêrikê. Spas dikim. Em ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva min rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jê re? Ez hazir im, kirim. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Elêfbeya kurdî ji aliyê kê ve hatiye çêkirin? Ya kurdî. Ya kurdî. Mîr Celadet Bedirxan, Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Feqê Teyran. Mîr Mîr Ehmed Mîr Bedirxan. Mîr Celadet Bedirxan. Tu ba tu bawer bû jê te wilo cî digot. Ne ya ewil hê ewil min zanîbû ku ew. Erê a ewil Mîr Celadet Bedirxan e. Tu bawer î jê? Ez bawer im jê. Dema te baş bûya bo? Ser çava ehla û sehlen saxî. Çawa yê? Ser serê min, ser çavê min saxî. Em kan te nas bikin? Ez hunermend Hesen Qasim. Ser çava. Tê naskirin Ebû Şengo. Saxî. Tu ji bajarê Dêrikê yî? Ji bajarê Dêrikê me biz gundê Tilxencîr. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsa ev tûrik min reyî min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min rasta ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Baş. Înşallah. Ka em hev pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje şervana YPJ'ê Arîn Mîrkan li ku derê şehîd ket? Dibêje Efrîn, Kobanê, Minbic, Serêkaniyê. Ji min Efrîn a. Efrîn. Te wê nas kirine? Arîn Mîrkan. Efrîn şehîd kedan. Ew çar hebin a rast di nav de yî. Dibêje Efrîn, Kobanê, Minbic, Serêkanî. Serêkanî? Minbic. Dizanim, dizanim. Te got Efrîn, Serêkaniyê, Minbic, Kobanê. Kobanê. Nizanim tê bersiva dawî bi. A tu bawer î jê we ya bêj? Walla dibim qey Serêkaniyê şehîd kir, dibêje ez nema zanim. Te nas kirine nû çû. Nas kire bes dibêje qey Serêkaniyê şehîd kir. Bersiva te dawî Serêkaniyê. Belê ya te got ez hunermend im. Dikarî ji me re hinkî ji tu bistrê, tu mewalekî bêje tiştê li gor tu munasib dibîne. Ez ê parça mewalê diyar dikim ji qenata we re û ez dikim diyarî ser xatirê çi kesî li welatê xerîbiyê û saeta we xweş. Ez bîriya te dikim gelkî gelkî ez bîriya te dikim Ez bêriya te dikim bêriya te dikim. Û ger tu dûr bî ji her du çava ayax di şev û roja di dilê xwe de ez pirsa te dikim û ez hewqa çava digerînê li Sikako li Kazîno. Li çilo biro li govendo li dîlana Ez te nabînêm Ez bêriya te dikim Bêriya te dikim. Her bijî ji te re dengil dinê be. Her bijî ji te re wela ya bo. Saeta we jî xweş û karekî pîroz e hûn dikin înşallah. Û baş em li nav welat bigerin bila piştî wele welat çava dikevin yanî ev tiştê wele hûn dikin yanî baş e hereka baş e. Tedî hinek hene bijî muqabile nakin çi bilakis baş e zanî. Tiştekî baş e normal e. Adî ye. Ew niha pirsyar in mesela hene mo dike yanî tercîh çêdê baş e. Belê niha saeta xwe ser vê hewa hene û we spasiya we dikim carek dî û biborin sabî. Ya bo em vegerin pirsa xwe. Pirsa me me got şehîda YPJ Arîn Mîkran li ku derê şehîd ket? Te got li Serê Kaniyê. Bersiva te yî dawî tu naguhere. Wellahî ev ji min qey Serê Kaniyê vija nizanim. Heke me re ev ji Naguhere a dawî. Serê Kaniyê ez welê zan dikim. Dema we baş bûya bo? Çawanê? Ez karim wan nas bikim. Navê min Hacî ye. Hacî ji bajarê Dêrikê. Ew gundewarê Dêrikî. Berê berê. Û tiya bo? Mihemed Reşîd ji Hebil Hewa. Ew ji gundewarê Dêrikî. A gundê Dêrikê ya. Hûn ji gund in ne ji bajar in ne? Em hero Dêrikê ne. Yani em gundê dora Dêrikê ne em hero tên Dêrikê yani. Hero tên Dêrikê. Hûn li vir kar dikin ya çawa? Em kar dikin. Kar dikin berê ya bo. Quwet bi ji bo we. Sağ. Ya bo ji bo ev rewşa Rojava çêdibe. Hûn çi dibêjin ji bo yê? Wallah helalî hazir rewş tevlî hev e. Erê wallah. Tiştek safî nebû ayê. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsane ev tûrik min re ye. Hûn vî tûrkî nas dikin ne? Hema hedefa me ya Rojava em dixwazin yekîtiya gelê Kurd çê bibe. Yan em ê bi hev re bi ser kevin û yan heke em bûne tune jî em zanim em bi hev re bûne tune. Bes yê min şev û roj xeyaleke min e ez dixwazim yekîtiya gelê Kurd çê bibe bes. Em bi hêvî ne ev tiştê hûn dibêjin pêk were yekîtiya gelê Kurd inşallah. Pêkhatina me û ev ê hebela xwe ji me veke hema em ser bikevin erê wallah. Em dixwazin ku em ji bin vê zulm û zorê û vê nîzama dîktatorî xilas bibin, em jî heyata xwe weke însan bistînin di vê erda hinê de em bi ser erda xwe bin û. Ya bo wek min jî got ez ji bernameyê Tûrkiyê pirsa min dikar kerem ki hibkî nêzîk bibe. Em ji bernameyê Tûrkiyê pirsane. Ev tûrik min re hûn vî tûrkî nas dikin ne? Erê. Dema berê tu bi kar tanî? Got ev tûrik dema berê tu bi kar tanî? Na. No. Min pirs û diyariyê xwe xistiye ez ê pirsa xwe ji we bikim û bersiva min ê rast da ez ê diyariyekê bidim we. Pirsa me dibêje şervana YPJ Arîn Mîrkan li ku derê şehîd ket? Arîn Mîrkan. Arîn Mîrkan Kobanê şehîd ket. Dibêje li Efrîn, Kobanê, Minbic, Serêkaniyê. Efrînê şehîd ket. Tu dibê çiya bû? Wellahî ez dibêjim belkî li Kobanê yani zanim bi tabit ez dibêjim Kobanê. Bersiva dawî bidim. A hûn bi jê bawer we ya bêjin. Te got li Kobanê. Ez dibêjim Kobanê. Tê ser ser a xwe bimîn. Ez ser ya xwe bimînim. Girê spî heye? Na. Girê spî tune. Efrînê. Efrîn. Te got Efrîn. Efrînê a. Ewlî te got Kobanê dûra te xeyran te. A. A. Hûn nas dikin bi çi awayî şehîd ketine? Kadına Rabbê çeta da. Xwe nû fîda kir nêzî 40 çetî kuşt. Ket nav wan de erê xwe berê berê. Te got bajarê Efrîn û Kobanê. Her bijî ji te re wela rast bû. Kerem kiya bo. Ev jî diyariya te yê te bersiva rast da me. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Saxiya we divê ehla û sehla saeta we xweş û hûn gelkî camêr in. Yanî yek malûmat cem hev in. Saxiya we. Ehlen. Spas ya diktin ya bû. Saet xweş. Her bijî ji te re wela ya bû. A te rast bû Ehmedê Xaneyê. Sax be. Kerem kef jî diyariya te ye. Sax be. Dixwaz tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêje? Xwedî me tiştek dur me bila camê ser hegî tiştek hebe. Saxiya we. Spas dikim ez pir kêfxweş bûm dîtina we. Saet xweş ya bo. Spas. Her bijî ji we re û bersiva rast da me. Kerem kef jî diyariya we ye. Kerem. Hûn dixwazin dawî tişkî ji me re bêjin? Sax be Rebî. Şukur şukur serkeftinê ji we dixwazin. Sax be Rebî. Serkeftina serkeftina Kurdistanê ji we dixwazin. Serkeftina Kurdistanê û yekîtiya Kurda li hemû parça bi yekîtî çêbê inşallah û ev dijminiyatiya hevdu rabê û tiştek nemînê û ehla û sehla ser çava û xêr îslam. Spasiya we dikin. Saet xweş ya bo. Ser serê me hatiye. Saet xweş. Her bijî ji te re wele bersiva te rast bû. Mîr Celadet Bedirxan elêbeya kurdî erê wî çêkiriye. Ew ne em zanin yanî Mîr Bedir wê disaw bê. Kerem ev jî diyariya te ye. Tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêje? Xwedê û ser çava hatîn bajarê Dêrkeweşî. Ev tişta hûn dikin jî mubadereke xweş e û lê keyfa milet pê were ew bê. Ser çava hûn hatîn. Saet xweş. Ya we jî xweş. Saet xweş. Her bijî ji te re wele a Kobanê rast bû. Di ser a xwe ma destpêkê de wê rast ba. Berê ya bo her bijî ji te re wele. Kerem kev jî diyariya te yî. Kerem ya bo. Hûn dixwazin dawî tişkî ji me re bêjin? Ev nevî te wî. Hûn dixwazin dawî tişkî ji me re bêjin? Serketin inşallah. Dixwazin înşallah bezna Xwedê em ser bikevin, em ji bin nîzama dîktatoriyê xilas bûn û em dîsa derbekî ji nîzama dîktatoriya dî jî xilas bin ji vî jî. Erê wela. Spasiya we dikin. Saet xweş. Ser çava. Belê temaşevanê me hêja û delal. Di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe û gera me di nava bajarê Dêrikê de bi dawî dibe. Ez bi hêvî me we demeke xweş mer derbas kiribe. Li benda me bin heta heftiya bê. Bi xatirê we.